Bala hevrê Neca ev jî edebiyata klasîk ya Kurdî ye. Em ê hinekî ser wê bisekinin. Birêz Xalid Cemîl Mihemed nivîskar ew li stûdyoyê bi me re ye ku lêkolînekî te pir baş hebûye kek Xalid dest bikê tu bi xêr bî. Niha Melayê Cizîrî heta niha jî weke stêrka helwêsta helwe bijin helbesta Kurdî bi taybetî ya klasîk wisa maye. Sedema wê çi ye ew xwasî heta niha jî bihayê xwe giraniya xwe parastiye heta vê rojê? Gelekî spas. Melayê Cizîrî danerê bingeha helbesta klasîkî ya Kurdî ye. Dahênerê baştirîn şêweyê nivîsandina helbesta klasîkî ya Kurdî ye. Damezrênerê dibistaneke taybet, rêbazeke taybet di awayê hûnandin û avakirina helbesta Kurdî de ye. Ew yekem kes bû ku ku bi awayekî helbest ava kir ku sê ziman, Kurdî, Erebî, Farisî têkelî hev kirin. Her wiha hin peyvên Tirkî jî bi kar anîn. Bi awayekî rewanbêjî, belaxî gelekî di asteke bilind û hunerî û ciwan de dikarîbû wan derbirînên xwe, wan bîrokeyên xwe, wan têgehên xwe bigihîne xwendevan bi şêweyekî ku gelek surdarî û balkêşî û sirincrakêşî di hundirê û avakirina di hundirê wê helbestê peyda bike. Bêjeyên wî, peyvên ku bi kar dianî, derbirînên wî na, hevokên ku bi kar dianî, wêneyên hozanyarî ku di hundirê helbestê de bi kar dianî, evan tev dibûn stûnên avakirina wê hozanyariya helbesta Melayê Cizîrî. Ji ber vê yekê em dikarin bibêjin ku Melayê Cizîrî yekem helbestvanê Kurd û stêrka helbesta Kurdî ye ya klasîkî bi taybetî. Baş e, ew niha na raportê de jî hebû dibêje helbestên Melayê Cizîrî ji aliyê Mela Dawûdê Finkî ve hatiye dizîn. Ev çîroka vê meselê çi ye? Ne Mela Dawûdê Finikî tenê helbestên Melayê Cizîrî dizîne û her wiha ne ne tenê jî bi vî awayî bû. Gelek helbestvan helbestvanên Kurd yên klasîk yên ku bi dû Melayê Cizîrî de hatin ketin bin bandora Melayê Cizîrî de. Xwestin ku bidin ser şopa wî. Ev çavlêkirina ku hate kirin ji ber ku Melayê Cizîrî gelekî di asteke bilind de helbestên xwe dirist û diristin û dihûnandin. Melayê Finikî jî wek yekî dixwest ku ew jî weke Melayê Cizîrî navdar be. Ji ber vê yekê gundê wan jî nêzîkî Cizîrê bû, Cizîra Botan bû. Li rojhilatê Diclê bû ew jî. Dixwest ku helbestên Cizîrî bike yê xwe. Ji ber ku helbestên Melayê Cizîrî weke baxçeyekî tije gul û çîçek in. Her kesî dixwest ku ji wan gula ji xwe re hinekî bibe. Lê hin kesan dixwestin ku tenê bîn bikin û bêjin ev ya Melayê Cizîrî ye. Hin kesan didizîn û dikirin yên xwe ji bo ku ew jî wek mele. Behsa wî nekiriye. Mesela behsê Hemadî ye çi ye behsa wî dike wê ereb. Gelekî baş. Çima behs nekiriye? Melayê Cizîrî xwe xwe di ser vê yekê re digire ku ew dizê han bi nav bike. Ji ber ku Melayê Cizîrî ji wilo gelekî asta wî bilindtir e. Naxwaze serê xwe têxe serê kesekî ku diziyê dike. Her wiha eger Melayê Cizîrî wîna bi nav ew ew kes bi nav kiriba, divabû ku wî jî li gel xwe têxe dîrokê, rûpelên dîrokê de. Wek ku em mînak bînin Beko weke Mem û Zînê hate naskirin di dîrokê de. Melayê Cizîrî ev tişt nekir. Tenê got ey mela namê te ye xemset eşer. Na bi nav nekir. Wate navê te yê ku ji renge dibe ku ji 15 tîpan pêk tê. Yan jî navê te dirêj e li ser zimanan giran e li ji ber vê yekê ez navê te bi kar nayînim. Êdî Melayê Cizîrî dema ku wî bi nav nake Ji bo ku nirxdariyekê Ji aliyê ereban jî hatiye dizîn helbestê wî? A, ev dema ku mînakekê li ser vê yekê tîne dibêje tiştê ku bi serê Hemadê Ereb hatiye kirin ez ê wiha bi serê te jî bikim ji ber ku di dîroka erebî de jî her her wiha di dema serdema cahiliyetê de jî û di serdema ebasî de jî Gelek kes navdar bûn bi vî awayê diziya helbestan, wek Hemad Errawiye, navê wî ne Hemad Errawiye ye, wek Xelef El Ehmer, çend rexnevanên payebilind yên ereba behsa vê yekê kirine, wek Muhemed ibn Selam El Cumehî di pirtûka xwe de Esmaîyat û. Ew ji dizîn demam tune ji bo ez dixwazim zû zû xilas bikim na helbesta pexşanê heye tiştên nû derketine ortê yanî rewa ye ku helbestvan her li ser şêwaza Melayê Cizîrî biçin. Ne dêrînî, kevnbûn û nûbûn yan hevdemî ew ciwanî û hozanyarî û xurtbûna helbestê dide nîşandan. Lê belê peydabûna mercên ciwanî û huneriyê û hozanyariyê, peydabûna mercên mercên hozanyariyê di hundirê naveroka helbestê û avakirina helbestê de ew in yên ku dibin pîvanên xurtbûna helbestê çi kevn be çi nû be. Êdî pîvan ne kevnbûn û nûbûn e. Pîvan dibe ku helbesteke nûjen avakirina wê bi şîweyekê ku surdarî tê de peyda bibe. Mercên surdariyê di helbestê de ger peyda bibin wê ew bihêlin ku ew helbest xurt be. Çi nih be, çi kevn be. Dibe ku helbesteke nûjen ji yeke klasîk xurtir be, dibe ku helbesteke klasîk ji yeke nûjen xurtir be. Êdî mercên surdariyê di hundirê helbestê de ew yên ku giranbihayê didine helbestê. Gelek spas kek Xalid bo beşdarnûna te. Birêz Xalid Cemîl nivîskar ku bi me re bûyî.